باوریەک مەزن و ئیرادەیەک بلند لە دۆر هەفتوو کۆمبوون. ئەف ژن bi dirûjma jin diyasporayê rêk dixin, dest bi xebata xwe kirin. Bi kêmtirîn derfet lê bi îradeyek qasî Çiyayên Kurdistan û bi baweriyek bêdawî bi rewatiya doza Kurdistanê dest pê kirin. Dest bi têkoşîna xwe yê sîvîl û neteweyî kirin. 6 mehên temam bi karên lêkolîn, civîn û nîqaşên teorîk derbas bûn. Bi vî awayî bi teoriyek nû û bi manîfestoyek zelal û hêsan xebata xwe elan kirin. Du taybetmendiyên vê xebatê hene. Yek jê ev jin nehatin wek rêxistinên klasîk em bêjin tenê ji bo pirsa cender bixebitin. Ew bi îddiayek bilind hatin dago bi înîsyatîva jinê mudaxeleya xebata neteweyî li diyasporayê bikin. Her wiha ji bo cara yekemîn jin bêyî piştgiriya hêz û partiyan yan nêrsalarî bi hêz, îrade û xwesteka xwe daketin meydanê û têkişiyan. Ji aliyekî jî ev car berûva jî carên pêşîn jinan bi metodek zanistî xebata xwe dest pê kirin. 6 mehan, 6 meh lêkolîn, nîqaş û nivîsên cor be cor derbas bûn. Ji vîya vîzyoneke nû armancên stratejîk û neteweyî jê derketin. Me têz û teoriyên xwe li ser pêşengtî û înîsyatîva jinan berî 2 sala anîbû ziman. Me di wê demê de rastiyek derxist meydanê got serdema jinan e. Her wiha me pêşbînî kirbû got wê nêzik di bûyerên rastiya vê tespîta me eşkere bibin. Li rojhilat şoreşa jîna got şoreşa jinê ye bi dirûjma jin jiyan azadî dest pê kir. Jina bi xwe înîsyatîv xistin destê xwe û derketin meydanan. Di vê şoreşê de bi dehan jin canê xwe gorî doza xwe kirin. Bi sedan bûn qurban û bi hezaran jî hatin girtin. Şoreşa jîna cardên wê heqîqetê îspat kir got têz û projeyên me yê 2020 çi qas rast, realîst û mentiqî bûn. Ji niha pê de divê em pirek di navbera xwe û dînamoya navbera şoreşa jîna de çê bikin û bi hevdûre vê dozê ser bixin. Me ji vê xebata xwe salek temam bi sedan civîn, workshop, semînar û konferans birê vebirin. Hene cehra. Belê. Me bi vê xebata xwe salek wek me got 4 proje di encam de hatin dest pê kirin. Yek jê bi zavên civakî bû, yek jê dezgehsazî û rêkxistiyên nehikûmî bû, xebata darayî û karsazan, mass media û think tank. Ji bo bi zavên civakî destpêkê Encumena Jinên Kurdistanî li diyasporayê hate damezrandin. Bi dû de tora ciwanên Kurdistanê hat saz kirin. Her wiha dwarê dezgehsazî û rêxistiyan jî gavên bênimûne hatin avêtin. Di demek Kurd de 84 rêkxistiyên nehikûmî di çarçoveya 5 federasyonan de hatin rêkxistin di nava 2 salan de bi rastî karên gelek mezin hatin encamdan. Ji aliyê din jî hewldan ji bo rêxistina karsazan didome. Her wisa em hewl didin got bi awayê lêgal çavkaniyên darayî ji welatên Yekîtiya Ewropî ji bo têkoşîna xwe bibînin. Dwarê mass medyaya nû û dijîtal jî de me 2 kanalên AXTV û ACK News vekirin. Her wiha me ji bo projeya lêkolîn, rahênan û plansaziya stratejîk Akademiya Hevkariya Navkulturî damezrandiye û rixseta wê jî bi fermî hatiye standin û di demek nêzik jî de wê bi xebata xwe dest pê bike. Em dixwazin di çarçoveya stratejiya hêza nerm ji bo armanca dewleta ji dûr bixebitin. Diyasپora dikare dezgehsaziya projeya dewleta ji dûr temam bike. Her wiha dikare stratejiya serweriya neteweyî û serbixwetiyê biparêze û berfireh bike. Em dixwazin bi van konferensan wate bi hêz û îradeya jinan çetrekî Kurdistanî, neteweyî, sîvîl û serbixwe ji bo diyasپora damezrînin.
بێگومان ئەف کۆنفەرەنسا هانێژی پارچەیەک ji xebat û îradeya we ye gowaye ji bo yekemîn car di dîroka Kurdan de Federasyonek Awropayî a jinan a jinên Kurdistanî pêk tê. Bi rastî jî ev erdheja kor gobû sedema ji navçûna bêtirî 40,000 kesan can û dilê me şewitand. Em cardin bi heqîqetekê hesiyan. Erdhej cardin ji me re got eger dezgehên me yên bihêz hebûna, eger em jin merola xwe baş bilîsta, niha em ji bo kareseta erdhejê bi awayekî din tev digeriyan. Ji bo vê yekê em pir û pir bi hacetê dezgehên sivîl û serbixwe ne. Me vê federasyonê ji bo vê rastiya hanê jî damezrandiye. Dema şoreşa jinê ye. Ji xwe me berî 2 sala gotibû tenê jin wê vê dozê serbixin. Waye hûn bi çavên xwe dibînin. Goşoreşa jin jiyan azadî bi temamî misdaqiyet û rastiya têz, teorî û dirişmên me piştrast dikin. Jinên têkoşer bawerî bi hêza xwe bînin. û ranewestin, em ê serkevin. û di demek û di pêşerojê jî de an pêşerojek nêzik de em ê bi konfederasyonek jinan bi rûyên sor û serên bilind pêşbêrî we bibin. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, Kurdistan.